Hevseroka Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed eşkere kir ku rêkeftina li Helebê çêbûye, destpêka wê yekê ye ku Sûriyê bibe welatekî ne navendî yanî le merkezî. Îlham Ehmed dibêje ew rêkeftin gaveke baş bû, rehetî di nava sivîlan de çêkir û wê mercên jiyana şertên jiyana xelkê jî baştir bike. Her wiha eşkere kir ku di dema pêş de dibe ku di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê de jî hevtêgihîştineke weke ya Helebê çêbibe. Ew jî di sînorê Sûriyekê de ku ne navendî be. Her wiha got berferehkirina wan rêkeftinan li ser hemû cografya Sûriyê gelekî girîng e ji bo ku ew têgihîştin garantî bike ku nakokiyên nû pêk neyên û xelkê sivîl li her cihekî Sûriyê ji şer bi dûr kevin û aşîtî di navbera pêkhateyên Sûriyê de çêbibe. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD bi seroketiya General Mezlûm Ebdî û amadebûna fermandarên saziyên serbazî yên girêdayî HSD civîna xwe saz kirin. Di civînê de rewşa dawiyê ya Helebê, rêkeftina li gel hikûmeta Sûriyê û gelek mijarên din hatine gotûbêjkirin. Berî demekê behsa wê yekê dihate kirin ku hêza Senadîd a Şemmerî ji HSDê cuda bûye lê ev dîmenê ku hûn dibînin wê yekê rast nake. Ev fermandarê Senadî de Şêx Bender Hemêdî Deham El Hadî ye weke her car li civînê de amade bûye û rewşa dawiyê li gel fermandarên HSDê gotûbêj dike. Yanî Senadîd ji HSDê cuda nebûne. Ev fermandarê ku şala reş li serê wî ye ew fermandarê Senadîd e. Şêwirmendê Rêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd ji Rûdawê re got, Hewldanên cidî tên kirin ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, û Tirkiyê de û çekdarên girêdayî Tirkiyê de agirbest çêbibe. Çiya Kurd eşkere kir ku hevdîtinên di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de hene lê ew hevdîtin ne rasterast in, yanî hevdîtinên rasterast di navbera her du aliyan de çênebûne, hevdîtin bi navbênkariya hevalbendên wan têne kirin, yanî hevpeymaniya navdewletî ku alîkariya HSDê dike. Yek ji mijarê herî metirsî bû li ser Rojavayê Kurdistanê û metirsiyeke mezin jî bû. Ew êrîşê Tirkiyê rasterast bi drona balefira bi topxaneyê û piştevaniya wê ji wan grûpê çekdar ê bi navê Artêşa Niştimanî dihatine naskirin ku Tirkiye piştevaniya wa dike rasterast li ser hemû ew mihwerê Rojavayê Feratê bû çi li hember Kobanê û heta Pira Qereqozaqê û heta Bendava Tişrînê û dewr û berê wêna. Behsa hewlekî tê kirin ku ew agirbest bê ragihandin. Yanî danûstandin heye bi rastî di navbera Hesede û Tirkiya bi navbênkar yan rasterast ji bo vê agirbestê? Bi rastî armanca me ew e ku seranserî Sûriyê û taybet Bakur Rojhilatê Sûriyê hemû êriş bêne rawestandin. Êdî Sûriyê divê têkeve pêvajoyeke îstiqrarê û dayînistandinê ji bo çareseriyeke mayînde ji bo berjewendiya tevay Sûriyan. Weke ku tê zanîn yanî di Sûriyê de Şerê ku çêdibe piranî li herêmên me çêdibe, êrişên li ser herêmên me çêdibe. Wêna ji aliyê Tirkiyê û ji aliyê grûpên girêdayî Tirkiyê ve çêdibe. Bêguman bûy me pir girîng e, hewldanên pir cidî hene ku em bikanibin bigihînin aramiyeke, îstiqrariyeke, şer bi temamî raweste ku êdî hemû pirsgirêkên henî bi dayînistandinê em çareser bikin. Ya bi Şamê re dibe, bi Tirkiyê re dibe, bi va grûpên dîtir re dibe. Pêwîst e êdî hemû problem bi rêkên dayînistandin bêne çareserkirin û di vê derbarê de jî hin hewldan hene û em dibêjin wê hêvî hebe ku em êdî derbasî pêvajoyeke ji aramî û îstiqrarê bin di Bakur Rojhilatê Sûriyê. Mamoste te hevdîtinê rasterast, rûbirû, di navbera hin berpirsên Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriya û berpirsê Tirkiyê de bûne ji bo vê yekê? Na, tu hevdîtin rasterast çênebûne di navberê me de. Wekî dî nîqaşê ku çêdibin bi rêkê şirîkê me yê Koalîsyona Navdewletî wer hinek name diçên û tên. Belê. Helwesta Tirkiyê hinekî nerm bûwe ji berê bêhtir. Yanî em ev demeke ew gefê wilo rasterast sist bûne. Yani niha ji bo wê rejîma Tirkiyê siyaseta xwe li dijî Kurdan, li dijî Rêveberiya Xweser, li dijî Qesedê siyaseteke wê ku hatî guhartin tune ye, nehatiye dîtin. Lê Dixwaze dixwaze hîna jî mijara Qesedê û Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê gor mantiqê xwe, gor siyaseta xwe çareser bike. Wêna jî niha weke ku dixwaze di rêka Şamê re çareser bike. Weke ku her tiştek bê helkirin, her tiştek bê radestkirinê Şamê were bi vî şeklî çareserkirin. Di vê derbarê de weke ku sankî li bendê Şamê ye ku Şam Vê mijarê de hinek gavan bavêje. Lewra hinek vê demên dawiyê hinek sistayî çêbûye li bendê ku belkî bi rêya dayîn standina Helwesta Şamê erênî ye di vê derbarê de Mamoste Bedran. Helwesta Şamê erênî ye. Şam dixwaze bi rastî şer rawestê û û hevtêgihiştin û diyalog cih bigirê? Niha yanî mentalîta Şamê, hişmendiya wan çi dibe bila bibe lê feqet diyar dibe ku ew jî ji bo şerek ne hazir in. Dixwazin ku rengekî ji îstiqrarê û aramiyê hebe ku ew jî bikanibin lingê xwe bidin erdê xwe bi cih bikin, xwe komî hev bikin, bi hêz bikin. Lê tabî yanî ev girîng e, ev gava yekê girîng e. Lê hêdî piştî aramiyê ku êdî pêwîst e em çawa çareseriyeke biafirînin, ev çareserî çawa têkeve xizmetî tevayî pêkhatên Sûriyê ku her kes razî be, ku her kes li hev bike û mafê her kesî tê de parastî be ev girîng e. Di vê derbarê de tevî gelek nêrînên cuda cuda hene. Hîna bêhna wê pêşerojê gelek bê nîqaş. Endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco ji Rûdawê re got, Rewşa Serêkaniyê girêdayî rêkeftina her du taxên Kurdnişîn yanî Eşrefiyê û Şêx Meqsûd e li Helebê û hêviya vegerê li cem xelkê çêbûye. Yanî êdî xelkê Serêkanî xwe amade dikin vegerine bajarê xwe, koçberên Serêkanî daxwaz dikin êdî çekdar ji navçeyên wan derkevin û Encûmena Sivîl a ser bi grûpên çekdaran ve bê hilweşandin, kesên ne ji wê navçeyê ne meselen kesên ne xelkê Serêkanî ne Serêkanî derkevin û xelkê resen ê Serêkanî vegerin cihê xwe. Roja nehê cotmeha meha dehan yanî 2019 êdî hêzên Tirkiyê, artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ên bi navê wê demê Artêşa Niştimanî ya Sûriyê hêzeke opozisyonê bû. Serêkanî û Girê Spî dagîr kirin û bêhtirî 135,000 kes koçber bûn. Niha piştî rêkeftina Mazlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şera êdî hêviya vegerê li cem xelkê Serêkanî û Girê Spî zêde bûye. Rewşa baran dema dibare zor û zehmetiya wê min dibîne. Koçberên Serêkaniyê hêviya xwe ya vegerê ji bo navçeya xwe nebiriye. Endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku rewşa Serêkaniyê bi awayekî ji awayan girêdayî rêkeftina her du taxên kurdnişîn ên Eşrefiyê û Şêxmeqsûd e. Lewma hêviya vegerê çêbûye. Piştî rûxandina rejîma Sûriyê gelek çekdar û malbatên wan dixwestin ji Serêkaniyê vekişin, dewleta Tirkiyê rê nedidan wan. Lê di van demê dawiyê de ev du heftî êdî em bêjin rê ji ber çekdaran hatiye vekirine ku êdî ji Serêkaniyê vekişin. Gelek malbat bi daxwazên xwe êdî ji Serêkaniyê vedikişin. Çekdarên ku bi xwe li wê de kêne çi nava Emşata dibin, yên Hemzata dibin, yên Ketîbên Dinê bin. Êdî gav gav ji Serêkaniyê vedikişine, berê xwe didin herêmên xwe. Herî dawiyê jî li gor ku em jî dişopînin, Tirkiye bi xwe jî ji wan xwest ku êdî çekdar li Serêkaniyê nemînin. Wê hêzên ewlekariya hundirîn ê li ser hikûmeta Sûriyê derbasî nava Serêkaniyê bibin. Ji wan hate xwestin ku çekdar li Serêkaniyê vala bikin. Ev yek jî gav bi gav li Serêkaniyê em dibînin yanî êdî vekişandinek vî rengî çêbûye. Mihemed Haco ji Rûdawê re ragihand ku ji bo vegerê jî xwestek û daxwazên koçberên Serêkaniyê hene. Ji wan çekdar ji Serêkaniyê vekişin. Encumena Sivîl a ser bi grûpên çekdar bê hilweşandin. Kesên ne ji wê navçeyê bin, jê derkevin û xelkên wê deverê bi xwe hêzeke xwe ya ewlehiyê û encûmeneke sivîl ava bikin û garantiyekê bidin da koçberên wê navçeyê bikaribin vegerin. Di heman demê çavdêriyê û şopandina me jî ku ew hêza ewlakariya hundirîn a ku ana li serê kaniyê ye, gelek kesên ne ji serê kaniyê li wê dekê bicî bûne, di hundir vê hêza ewlakariyê de cî digirin. Ew jî wê ji nava serê kaniyê derbikevine. Tenê ên serê kaniyê ji xwe rêjekî gelekî kêm li wê dekê kar dikin wê li wê dekê bimînin û hikûmeta Sûriyê wê derbasî wir bibe. Tiştê ku em dibînin û ji xelkê serê kaniyê li wê dekê bi cî bûne bi vî rengî ji wan re hatiye gotin jî. Ev yek rastî jî hêviyekî pir mezin cem xelkê serê kaniyê çêkir. Hûn tev de dizanin ku îro ro zêdetirî 35,000 xelkê me li kampa dijîn, zêdetirî 8000 li navendên dibistanê jiyan dikin. Herî zêde jî em bêjin 15,000 li bajarê Hesekê, li Qamişlo, deverên Cizîrê bi cî war bûne xelkên me yê Serêkanî. Rojane hê cotmeha 2019 yan hêzên Tirkiye û grûpên çekdar ên ser bi hêza bi navê Artêşa Niştimanî ya Sûriyê Navçeyên Serê Kanî û Girê Spî yên Rojavayê Kurdistanê dagîr kir. Bi sedema êrîşa bi navê Operasyona Kaniya Aştiyê bêhtir ji 135,000 kesî ji Serê Kaniyê koçber û derbider bûn. Piştî rûxana rejîma Esed heştê Berfanbara 2024 an û rêkeftina Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî û Serokê Dimkî yê Sûriyê Ehmed Şera Hêviya wan koçberan a vegerê bêhtir bûye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.